Silav, ez danîme. Li Sanîtona Kalîforniyayê li navenda herêmî wekî koordînatörê xizmetê kar dikim. Îro ez dixwazim bi we re xala nehemîn ya rêbaza HCBS'yê nîqaş bikim. Mafê serdanê. Ev şert diyar dike ku hûn kengî bixwazin hûn dikarin serdanên mirovan qebûl bikin. Hûn kengî bixwazin. Em berê xwe bidin Sanioxê, pîlekê avêtî, odeyekî tevlî hev û Barry White çawa ji bo Lorenzo şevek darxistine ku ew ê tu carî ji bîr neke. Hey Nova, min digot qey verî bi saetekê biçî malê. Belê, divê kesek li malê lembeya vekirî bihêlê. Tu karekî pir baş dikî. Tu pir komîkî Lukas. Heydê, kam binêrin bêma herkes başa gelo. Li vê derê çi qewmî? Kesek birîndar heye? نخیر لی دما نئومی هاته وی داره دوبه پدویا مبا امبولانسی هبه ev xelitiya min e. Me hewilda ku Lorenzo civaneke newazê saz bike. Hinek xeletiyatın kirin. لی وی داره گله کی فیندنه ام همویان وقون گلو Carna, ji bo evînê divê em qaydeyan rakin. Atmosfer. اتمسفر پر باشه وای گلو اف در پر گرم بو من برفشیرانی من برفشیرانی بو Ji bo dikesan şorbem. Min nedzanî tu ji kêjanê hez dikî. Ji ber wê min têgil hevanî. اویه قد نباش بو Baş e. Naomi kengî tê gelo? دکارم جره بیجم کوپاشی وره لی درنگ چه ببه Naçê nabe, kengî hûn bixwazin dikarin serdana qebûl bikin. Ev dermala we ye. û em dest pê bikin, de baş e? Lukas, şalterê kontrol bike. Yên mayî em van dera paqij bikin. Findên ku tên vexistin, çênabin lê em distûra findên bi pîla didin. Vaye tu dikarî plaka taybetiyên lan tirman ji bo îro deyên bigirî. Tenê planeke min heye. Ew jî ya Barry White e. Çi? Jiyana min de ji tiştê wisa hene. Dema sal vegereye. Dema pîrozkirinê. پر باشه سپاس دکم Ez dibim hûn amade ne. آه نابه من شی بیشو بیر کر زێوی چارەسەر بکەم. هی نئومی کنگی تلویره Bi têra xwe biqasî dibînim ku hûn giş bawayekî bihêvî hewl didin şeva xwe xweştir bikin xwezî min ji bo we suçî coyê serxista. شته هست دکم Ez dizanim. Baş e, bila herkes derkeve. Werin, em wa bi tenê bihêlin. Teqez. Qeyde heftana HCBS. Mafê mehremiyetê. Wa! وره دلالامن رونه Neşan be zêrûnîm. Bi saya fikirînekê bilez û suşiya ku kirîn, Lorenzo civana di xeyala xwe de pêkanî. Hûn kengî bixwazin, hûn dikarin serdanên mirovan qebûl bikin, ev der mala we ye. Ji bîr nekin, guherînên mezin û bandorker baxaftinên biçûk dest pê dikin. Wekî kesekî ku xizmetê dide, kesnavendî, dêwê wateyê ku hûn guh bitin mirovên ku hûn piştgirî dikin û li gor wê tev bigerin.